Med dest pek asanı hiçte de dest be nevisine kir. Sedem ji ev bu ku ez dema katın vrajî mamoste bûm, ez li welêt mamoste bûm. Li vir min dest bi mamostetiya zimanê zikmakî Kurdî kir. Hengî materyalên perwerdê gelek kêm bûn. Îcar min ew hewcedarî dît ku ez pirtûkên dersê binivîsînim. Pirtûkê dersê yên ku bikare min di dersa kurmancî de bên bikaranîn. Min 15 pirtûkene 5 ciwan wergerin ji Swêdî me wergerandiye wergerandine. Duwan pirtûkan da kurmancî û zazakî di heman pirtûkê de ne. Di pirtûkeke wergerê de jî hem kurmancî hem jî Swêdî. De hema pirtûkêdan e. Me 10 pirtûk jî pirtûkên dersê amade kirine. 4 nixin em bêjin bingehîn yên perwerdeya Swêdê hene. Çine ew? Jiwan yek di her warî de demokrasî ya duyem wekheviya jin û mêran, piştgirî, hevalbendî ya çarem jî em bêjin piştgirî û yarmetiya navnetewî. Hemû pirtûkê me li gor van nirxan hatine amade kirin û li gor em bêjin ew bernameya perwerdeya zimanê zikmakî ku Parlamena Swêdê pejirandiye li gor wana hatine em bêjin amade kirin. Wek Haydar jî got me li Swêd sala 84 dest bi mamostetiya Kurdî kir. O dema me dest pê kiriye pirtûkên Kurdî tune bû. Her çi qas em mamoste bûn, me hev dida materyal bi xwe çêkin. Lê dîsa jî me hevcedariya em bêjin pirtûkan materyal dît. 2018 da neviyek me çêbû û min xwest ez wê ra çîrokên Kurdî bixwînim. Lê mixabin çîrokên Kurdî yênke dixwazim bi neviya xwe ra ji bo neviya xwe bixwînim tune bûn. Min li vir biryar da û me got ez ê çîrokên Kurdî binivîsînim û me dest pê kir 5 çîrokên Kurdî bi xwe nivîsî û 7 çîrok min ji birayên Grîm, Brødrene Grîm zivirandi Kurdî. Îsal me bi hev ra kitêba zimanê min Pirtûka Xebatê ji bo vê kitêbê nivîsî. Ez dixwazim bîranînên xwe ji zaroketiyê heta îro binivîsînim. Ka ez ku hatim kuderê, min çi kir? Ez çawa jiyam, ez xwazim wana binivîsînim. Ba min ev 38 sal wek mamoste Kurdî her roj ji min re wek rojeke şayî bû, min gelek hez kir ji karê xwe. Ya xebatê di vir de em bêjin ev xaçepers gelle gelle hoş geldin gelgor evine gelgor temayın.